Xwişk û birayê min ê hêja û delal. Ew dema û hemû demê we xweş. Ez ê behsekê li ser bîr û hizrê hizbên Kurdî ya siyasiyên Kurdî nisbet bi doza Kurd. Li dirêjiya tarîxê de netewê Kurd qehremanana, fidakarana bo ew ê ku welatê xwe rizgar bike ser û malê xwe, canê xwe, kes û karê xwe hemû fidayî azadiya Kurd û Kurdistanê kiriye. Bê şik û guman dehan sadan şorişê me yê xûnawî hebûne. Wekê Xanê Lebzêrîn, Şêx Ubeydullah, Mîrê Rewandizê, Yezdan Şîr, Sefiyedîn Şîr, Seyid Riza, Şêx Seîd, Qazî Mihemed, Êsa Nûrî Paşa, Birho Ferzinde, Şêx Mehmûd, dehan sedan raperînê mezin û piçûk, şorişa Kurd, netewê Kurd li duayê xwe de bicihêlane. Baş e. Em wek Kurekurdek em bo pêdaçûnekî bi wê wan şorişana de nakin ku netewê Kurd ewa sadan sala xebatê dike xûnê dirêje bo ser nakeve. Bo xelkê dike ser dike û netewê Kurd ser nakeve. Axwe em dermanê derdê serneketina netewê Kurd em peyda bikin. Gelek cara Ez li torê komelayetî de guh didemê dibêjin dermanê hemû tiştekî peyda dibe dermanê bênamûsa peyda nabe ya namûsfiroş û xakfiroş û dayikfiroşa peyda nabe. Em jî dermanê hemû tiştekî peyda dikin em dermanê sernekewtina netewê Kurd dewlet nebûna netewê Kurd em peyda nakin. Eger yek basê jî bike, dehan ciyara, sedan ciyara dikewte ber hêrişa bêbextane hindek kesên nezan û kelfan. Êdî li tarîxa Kurd de welê hatiye kesek nikare rexnê li kesekê bigire yan layanekê bigire. Hindek insan bi para hatine girtinê yan bi para hatine kirinê bi her şêweyekê be niye difa li gendel û nazana yanî bi qewlê sorana elqe bi guhê hindî kesan in li jiyana wan awa diçite pêş. Bawerî bi xwe nînin feqet bawerî bi şerexoriyê, çilkavxoriyê, qirêjxoriyê hene. Însan wextekî dikare xwe qeyd û bend û zincîrên koletiyê rizgar bikete, ew dem dikare serbixwe bîr li çarenivîsa xwe bikete. Bîr li çarenivîsa xwe bike ka çawan çarenivîs saz bi bo xwe, bo binemala xwe. Bo dewrûberê xwe, xelkê xwe, gundê xwe, bajarê xwe, welatê xwe çawan çarenûssaz be? Bikare çawan bijî te? Çawan xwe bijivîne? Çawan welatê xwe bijivîne? Çawan xelkê xwe bijivîne? Çawan bar bê wek însanekî xwedkefa ser pêyê xwe rabiwaste? Bîr bikete, rexne bigirit, pêşniyarê baş bide bo pêşveçûna welatê wê. Girêdayî bi hindek deste û taqim û hizb û layenên dike nebe, şexsa nebe. Bikare nanê xwe bi destê xwe peyda bike, nanê serşoriyê nexwit, nanê bênamusiyê nexwit. Nanê bênamusiyê meniya ew nîne tenya ew kesê axfiroş e, caş e, xayîn e, ew nanê bênamusiyê dixwe. و ew kesê li şorişê de jî difa hindek însanên nezan û însanê kelfam dike ew ji her nanê xafiroşiyê nanê bênamûsiyê dixwit. Li dîroka netewê Kurd em bên bera xwe bidanê de. Raperîna Ararat meztirîn raperîn bû. Şikest xwar. Simkoyê Şikak şikest xwar. Qazî Mihemed şikest xwar. Komara Mehabatê Şêx Mehmûd şikest xwar. Yezdan Şîr şikest xwar. Sefyedîn şikest xwar. Zorberî ew şorişan hemûne yanî dikarim bêjim hemû bi qeweta dijmin ew şorişane têk neçûne. Hetmen destekî napakî, destekî zêderewî li nav Kurda de hebûye ku ciyê pê şorişgêran sis kiriye ku ew şorişe ser nekeve, ew şorişe têk biçe. Wekî dîwarekê, wekî xaniyekê tu çawan xîmê wê tu lê didey, li ser xwe de dihirife yan darekê di binin de dibirî li ser laşê xwe de dikeve, şorişa Kurd hemîşe wisa bûye. Yezda Şîr dest bi şorişê kir sedan hezar çekdarê wî hebû. Hikûmetê nedikariyê de. Îna birawê nisbet bi wê tehrîk kir. Kurmamê wê. Nisbet bi wê tehrîk kir. Dijmin gotê de eger Yezdan Şîr nebe, Sefyedîn Şîr tu bibe serokê Kurda bila ew nabe. Îna şorişa Yezdan Şîrê bi destê Sefyedîn Şîrê bêyîn bir. Ve dehan sadan şorişê dike awa mezin piçûk bi destê yektir li bên çûne. Bo ewiliya inqilabê bêjim. İnqilaba xelkê Îranê ya 58. Layekî Xumênî cehad da bo Kurda. Qetla Kurda jin û zariyê Kurda helal e. Kê heft dene Kurdi bû ku ji Kurdî dî ew jin û zar û çekdar ve bû yê nave tê bişte bi heştê. Layekê jî hizbên me Kurdî hew dikuştin. Cihê yek bigirin, navçên azad şûde hebûn, gund û bajarên azad şûde hebûn, yek dikuştin. Axirî bû bayisê çi? Bû bayisê ew ê ku Kurd ser nekeve. Ew ê ku ser dikeve, dijmin e ser dikeve. Ya layê dike, ez ê bêm gelek qisê xwe dirêj nakim, ez ê bême ser Başûrê Kurdistanê. Wextê Saddam hilêşiya li Kurdistanê raperîn dest pê kir. Kurdistan hemû kete destê xelkê. Bê ew ê ku yek dene pêşmergê yek ketî partiyê li vê şorişê de beşdar be, xelkê Kurdistan rizgar kir. Ew ê teşkîlata wan hizbana ba yan pêwendî li gel hikûmetê hebû yan caş bûn, serok eşîr bûn. Bilexere hemû rabûn text û bextê vê hikûmetê hilweşandin. Partî û Yeketî û hizbên dike li penaberiyê de, li Îranê, li Tirkiye û li Sûriye li van hidûdana de varid parçê azadşûda Başûrê Kurdistanê bûn. Me pê hebûn ewna salhayê sala li bedbextiyê de nin, li hejariyê de nin. Li ber zulma Saddam çûne ber zulma Îran û Tirk û Sûriye. Ew cara zivirîne bo welatê xwe, dê axa welatê xwe bixwin, muhtac e Îran û Tirkiye û Sûriye nebin, yan welatên dike nebin. Cê da xwe keserê ewne birsî hatin. Wekî gurê har kewtine talankirina Kurdistanê. Ewa sextimanê dewletî bû hilweşandin. Ewa hotêl bû hilweşandin. Ewa rêke û ban û. Bilaxere vesayîlê hatiçûyê hemû tiştekî dewletî dest danane ser. Yan şewitandin yan dest danane ser awa kirine bo Sûriyê, bo Tirkiyê bi erzanî bo Îranê li nav destê xwe de derxistin. Yanî yek dene lodir nehêlabûn ku ew gundê Kurdistanê hemû hatibûne xirakirinê. Bê rêkê gundê xwe çêke mişne ser gundê xwe. Hemû ew dîwê Îranê, Tirkiye û Sûriye kiribûn. Bi erzanî didanabûn. Mala xwe kawil kirin. Xelk birsî bû. Destêwerdana Îran û Tirkiye û Sûriye û Iraqê bû bayîsê ew welatên ku dijminê Kurd bû bayîsê ew ê ku li wir birsîtiya xelkê sûîstifade bikin. Hindî Îran Îran bû hevkarî dida xelkê bi xwe dikire casûs çekdar dike bo ew ê ku pêşmergê Rojhilatê Kurdistanê pê bikuje. Şorişa Rojhilatê Kurdistanê bêdeng bike. Hindî Tirkiye bû eynî ewa dikir. Şorişa Bakurê Kurdistanê bêdeng bike. Yanî welê hat Kurdistan bû meydana xûnê. Welatekî azad, xelkê azad ke bi hatina partî û yeketî bû meydana xûnê. Xelk birsî bû, nexweşiyên vagir peyda bûn. UN hewara xelkê de hat. Netewên Yekgirtî hewara xelkê de hat. Ew zirûfa welê hat, şerê navxweyî dest pê kir. Cê pêşta Bereyê Kurdistanî hebû, Bereyê Kurdistanî helweşa. Bo qudret yan li ser çend gumrikekê du hêzên here mezin wekî Yeketî Partî dest bi şerê birakujiyê kirin. Sedan hezaran nefer kurê bi xelkê li rêzên Partî û Yeketiyê de hene şehîdkirin. Şerê wan rasta şerên ew grûhên destkirdê Îran û Tirkiye û Erebistanê li welatê Erebî ew ne dest pê girt. Ew grûhê Îslamiye û terorîst ew ne dest pê girt. Li gel yeketî li gel partiyê. Danana teqînewa li na xelkê li kûçe û kolana kuştina xelkê revandina xelkê. Axirê welê hat. George Bushê Mam Celalê rehmetî û Kak Mesûd birine Kaxi Sivîd goydî bes e ve koka hev qeland. Teahud lê wergirtin êdî şer neken gel yek. Ew jî çi bû? Bû çunku berjewendiya Amerîka li Kurdistanê de bû. Ew welatane ne Îran ne Tirkiye ne welatê Erebî berjewendiya ne Efxanistan ne Pakistan berjewendiya Amerîka yan bêje ew dewletana nedihate parastin tenya Kurd miletekî bêgane perest bû ew bêgane nediperestin. Xwe xwexwar bûn bêgane diperestin. Ewna ruhiyatê Kurd ava xwendibûye. Ewana şer da sekinandinê. Bi dehan sala Artêşa Amerîka li Başûrê Kurdistanê difina yek serbaza wek kewan xûn nebûye. Kurd wekî gilêna çavê xwe diparêzin. Kurd wekî xwedayê xwe wan diparêzin. Yek rojê berek neda girtina wan. Ama hemû rojê ew bêgana perestiya Kurda vera xwe bidê. Ama hemû rojê yektir dixwin dijî yektir qise dikin yektir dikuşin. Ew qisedana min ya ew ê nine ku ez agirê şerê biratiyê ez geş bikim. Ne'let li wê kesi ew ê zengila şerê birakujiyê niye şerê xwexoriyê dest pê diket. Ya ew ê ku bo Kurd ser nakeve. Parliman damezrin li Kurdistanê. Li hemû hizbekan hemû hizbkan hatin tê de beşdar bûn. Proseya siyasî dest pê kir. Sîstema çend hizbî dest pê kir. Teblîgat li hemû welatekê wextê teblîgê dikin bername û proje bo avadenkirina welatê xwe tînine pêş. Çawan ew çar salane qudretê bigirine dest xwe? Bikarin welatê xwe xweştir bikin, jiyanekî baştir bo xelkê xwe pêk bînin. Abûriya welatê xwe bibene pêş ku tûş û dariman û nehametî abûrî nebit. Li ser torên komelayetî bangî xelkê xwe dikin xelk kê baş bizane deng dide te. Ama yê me Kurda yanî li biyografiya efradê vê hizbê rêberê van hizbana jiyana vê hizbê tarîxa vê hizbê ge hemiyê bîne ser û bin ket Ew tiştê baş ji hemiya xirab ke, bike di aşqalê de dan te li wê. Ew ê dike her wan. Ew ne bi xirabkirina yektir dixwazin dengê îtimada xelkê bola xwe rabikêşin. Wedayekî welê hatibû ew ê li Silêmaniyê bêrêzî li partiyê kiriba. Dengê wê li hemû denga zêdetir bû. Ew ê li Duhokê, Zoxoyê bêhurmetî bi partî wê ketî kiriba, eynî wisa dengê wê li nav xelkê de, li nav wan hizbana de zêde bû. Çendîn cara hilbijardin hebûye li Başûrê Kurdistanê. Ew hilbijardina li fezayekî azad de bûne. Ama ew hizbana nekayîne Ew curê pêwîst ê îtimada xelkê bo lo xwe rabikêş. Îtimada xelkê çawan? Xelkekî tu birsî ragirî, tu êxsîr key, tu istiqlala fikiriya û istiqlala siyasiya wî tu lê wergirî, serbixweyiya wî û siyasiya wî tu lê wergirî, ew neşê biryarê bidet. Wel wê xelkê kirin ege ez nem tê birsa bimirî. Ew xelke jî ewa bar hatiye. Bera xwe bide rahênana baş, amûzişa baş, perwerda baş, komelgehekî baş pêk tîne. Amûzişekî seqet, perwerdeyekî seqet, komelgehekî seqet bar tê. Ew gendel û gendelkarane dixwazin hemêşe komelgahekî napak, nezan rabigirin ku bi van nezanane aşê xwe bigerînin. Ema eger ew xelke, eger ew civaka Kurd Roşenfikir be, bi xwe dahêner be, bîr li çarenûsa xwe, welatê xwe, xelkê xwe bikete. Nek hizbek, sedan hizb jî nikare tesîrê dan te li ser ruhiya ew xelkê. Çunke ewe xelkê hizba pêk tîne. Ewe xelkê ertêşê pêk tîne. Ewe xelkê Welatê pêk tîne ew e xelkê serbixweyiya xwe radigihîne. Ema ew ne serbixweyiya siyasî û irada we xelkê dest didanine ser. Bo serok komarê ce'lî û dagirkera Iraqê hîç weda li dîrokê de dan bi mafê Kurd neda. Bo ew ê ku hikûmetekî Seqet û helweşawî carekî dikene rakene ser pê Seddamekî dike bo ser serê xwe dewletekî pêk bîne Seddamekî dise xûnxor zalimekî bo ser serê xwe dabinê mezin bikin wek Helebçe û dehan ciyê dike ew zindebegora carekî dike taze bikenewe. Bo serokkomarekî bo ewê ku dewleta dagirkera Iraqê ya helwestîya cihê dike sax bike newe berdibine canê hew. Bi dil û can bo pêş we diçin ka kê neferê partiyê bibite serokê Iraqê ya neferê yeketî yan yê hizbekî dike. Bo dewleta Iraqê pêk bîne. Baş e eger hûn ewinde aşiqê pêkînana dewleta Iraqê bûn, we bo referandûm kir. We bo li 150 axa Kurdistanê li dest da, we bo hinde xelk da kuştinê bi navê referandûmê. Baş e ew çi ew çi şiarên pir pûç û xalî bû we dida. We hinde kurê xelkê da kuştinê. Ve Kerkûk, Xaneqîn û Mendelî û Şengal û ew naçene hemû cayê dike dane destê dijmin e. Carê dike tu diçî bo hikûmetekê ku faşil helveşiyo tu carekî dike sax dike. Dikey bela serê xwe bela serê xelkê xwe. Yanî dîwarekî hilweşiyay tu carekî dikevînî ser li nêwê tu ew dîwarê cayê dike tu çê bikey. Ertêşekî hilweşiyay tu cayê dikevî ertêşê bo dabinî pê te bikuje. Dewletekî Faşil û hilûşê tu bînî bike dewlet carekê bike zawra serê xwe û xelkê xwe. Yekî ku li van erebana heta niha dan bi mafê Kurd neda. Bo serokatiya pêk înana dewleta Iraqê gelek kêşên mezin li navbera partî û yeketiyê de rûda. Cihê dax û keserê ye. Hazir bûne bi her şêweyekî bo ewê ku dewleta ce'lî cayê dike sax bikin bikene bela serê xwe Kurda pê bikujin. Ewa li destê li gel yek rêk dikewin pêk din tenezulê bo yektir dikin ema Eva 16 heyve ser li hilbijardina Parlimana Kurdistanê derbas bûye heta niha Yeketî û Partî tenezul bo yek nekirine ku dewleta Kurdî pêk bîne. Parlimana Kurdî pêk bîne. Beje tilayekî te referandumê dide tilayekî dewletekî dijminê te hilûşê tu bo tu bo sax bike ne tu hazirî bi hemû qîmetekî tu hemû mayeyekî bo danê. Partî tehemula yeketî dike, yeketî tehemula partiyê dike. Bo ew ê ku dewletekî zalim xirabiye, welatekî kawil caretkî ke awa kem bikene bela serê xwe. Hûn hazir in tenezulê bo yek bikin. Ama bo mesela Kurd çar dewletê dagirker hene. Her dewletê dagirker dehan dostê wê hene hemû dijayetiya Kurd dikin. 50-60 milyon Kurd çavê van ve azadiya Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê hûn hazir in dewleta xwe pêk bînin. Sibê dewleta Iraqê hez ke hez neke. Bi qawet bi Saddam çi şerbet li dewê Kurda dikir? Eyn ew şerbetê Malikî û ew ê li duwayê Malikî hatinî yek bi li duwayê wan niye ewan eynî wekî Saddamê kirin li gel Kurda. Yani yek nefer baş nedekeke bo Kurda. Mirov bêje bilaxere li tarîxê de kesek hebûye Kurd nebûye, Ereb bûye, yan Fars bûye, yan Turk bûye, yan Azerî bûye bo Kurda baş çi nebûye. Hemêşe got ewana gotiye ew Kurd baş in ew ê mirînî yan ew ê me kuştinî, ew ê manî baş in. Niha ciyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bîr li çarenûsa axa xwe bike, xelkê xwe bike, serbixweyiya xwe bike. Tenya bîr û hizrê wê ew e çand dewleta Iraqê pêk bîne. Hilbijardina parlimanî hatiye kirinê bo ew ê ku desthilat bikewte destê gendelekî yan gendelekî dike yan kesekî yan kesekî dike. Yan va hizban e. Dewleta xwe pêk nayîne, parlimana xwe pêk nayîne. Ama hazir in bi her şîweyekê li gel hikûmeta Iraqê, dagirkera Iraqê, hikûmeta faşîst a Ereb hazir in hemû qîmetekî gel hev re bikin. Lêre de cihê dax û keserê ye bi rastî. Em bo xelkê dike çawa nin? Hazir in ca şayetiyê bikin, xweşxizmetiyê bikin, solkê wan dabinîn, destê wan maçê bikin, misînê bo hilgirin, german bişine tuwaletê, bînin hemû xizmetekî bo bikin. Tenê bo aferîmekî em em hazir in bo Kurdek bo Kurdekî serê xwe nû wî bikin. Kurdek bo qazanca Kurdiniyê tenezul bo Kurdekî dike bike. Hizbek bo qazanca Kurd û Kurdistanê tenezulê bo hizbekî dike bike. Yan layenek bo layenekî dike bike. Ewa ewa mestrî nehametiye. Ku beroka Kurd girtiye, Kurd pê ser nekeve. Eger em Kurd em pêdaçûnekê li siyaseta xwe nekin, li derbasbûya xwe nekin, li kar û kirdewê xwe nekin, li hereketa xwe nekin, li rabûna xwe nekin, li rûniştina xwe nekin, li berxurda xwe nekin, li rêweçûna xwe nekin, halê me li wê nexweştir nabe. Çawan sedan sala Kurd bo azadiyê Xûn rêştine, malê wan dişewite, têne kuştinê li zîndana Zindebegor, Kimyabaran û Qela Dumdumê li xwe diteqînin. Dibêjin 5000 li Helepçe şehîd bûn. Zêdetir li 20,000 xelk şehîd bû. Zêdetir 20,000 kes nihe jî ewe çilo çend sala li ser Helepçe derbas dibe. Niha jî tesîra vê kîmyabaranê li ser vê xelkê heye. Ewa 40 sal ew xelke dimire carek dike sax dibite. Niha jî çênebûne. Em dixwazin dewleteke wa pêk bînin ew belayê bin dest serê Kurda. Ama hûn hazir nînin tenezulê bo yektir bikin. Dewletekê pêk bînin çavê 50-60 milyon Kurd li we ye. Ew iftixara nesîbê we be ku ve dewletek Kurdî pêkîna serbixweyiya xwe ragihand ve ala Kurd û Kurdistanê di temamê dinyayê de ve şekawe ragirt. Lêre de Em vê tiştê gerek qebûl bikin. Berjewendiya Kurd û Kurdistanê berjewendiya serevayê berjewendiya hemû takekî, hemû hizb û hemû layanekî Kurdî ye. Bo ew ê ku em bikaribin xelkê xwe rizgar bikin, Welatê xwe rizgar bikin. Em jî bina xelkê dike bibine dewlet. Lazim e em tenezulê bo yektir bikin. Em rêk bikewin li gel yek. Em berjewendiya xwe û hizba xwe û eşîreta xwe kesên dike fidayî berjewendiya Kurd û Kurdistanê bikin. Min pêwa baştirîn padaş bo ew kesiye. Bo berjewendiya Kurd û Kurdistanê tenezul bo hevalê xwe bike, hizba hizbekî dike bike, yan hizba xwe bike, yan layanekî dike bike. Çawan dibêjin baştirîn padaş bo şehîdane dirêje dana rêka wan e. Me pêya baştirîn padaş bo ew Kurdê, ew hizbê, ew layane, ew efradane ku Tenezul bo yekdir bikin bo qazanca Kurd û Kurdistanê. Dê netewê me ser bikeve. Hûn hazir in bo dewletekî dagirker, bo zalimekî beloyekî li serê xwe de pêk bînin, bi xwe durist kin. Hûn rêk dikin ama hûn bo bimne dewletekî Kurd. Hûn hazir bin li gel yek rêk bikevin. Wextê ku dewleta Seddam hebû, dewleta Îranê hebû, dewleta Tirkiye û Rûsya hebû muqiyeta Kurda çawan bû? Kurda Bakurê ne divêra serê xwe hilda. Kurdî qisekirin qedexe bû. 30 milyon Kurd asimilasyon kiribûn. Jinosayda nejadî kiribûn. Yek kesê nedivêra bêje ez Kurd im. Hemû ew ê digot ez Kurd im, yan digirtin dikuştin yan bi 100 sal, 200 sal, 300 sal zîndan didanê de. Yan li bin îşkencê de canê xwe dest dida. Sedan kes li zîndanên Tirka de niye agir berdene xwe, tehemula îşkencê nekirin, xwe kuştin. Seddam Husên wextê ku gor bi gor wextê sax Veza Kurdê başûr çawan bû? Hemû der bi derê welatên dike dinyayê bibûn. Ew kes mabûn ku bi qisê Seddamê dirabûn dirûniştin. Yan li ordugaha dabûn yan kêşabûne şara. Kes nehiştibû. Xelk zindebegor dikir. Jin û zarû dibirin bi saxî çal dikirin. Helebçe pêş çavê hemiya bû. Wextê hikûmeta Îranê qewî eynî Xumênî jî ew tişta dike li serê Kurda ditîne. Sûriye eynî ew e. Niha hikûmeta Iraqê helweşiye. Hûn dixwazin cayê di serdemekî dike durist bikin. Ve hezaran kêşe û kêşên navxweyî û kêşên siyasî û aborî we hene. Qeyranên siyasî û aborî we hene hûn çareser nekin. Hûn hazir in biçin kêşa Iraqê çareser bikin bikine zewala sayê xwe. Hikûmeta Îranê ku wekî salên derbasbûyî nebûye, min zevîtirîn hikûmet bûye li dinyayê. Terorîstirîn hikûmet li dinyayê hatiye nas, nasandin dest li welata wer dide, çêkirina grûhên terorîstî. Hûn hazir in biçin gel vê hikûmetê jî pêk bînin. Hikûmeta Sûriyê eynî wisa. Esedek nemawe. Hûn neşin cayê di dewletekî dike bi navê Ereb durist kin berdene canê xelkê xelkê bikuje. Ewa niha hindek li ser pêyê xwe rasta ew jî hikûmeta Tirkiye. Ew jî nexşekî dulayena dileyze. Eger NATO fişar bûyîna xwe dide telayê Rûsya, eger Rûsya fişar bûyîna xwe dide telaya NATO. Yani ku belê ez ewinde muhim ez dikarim xwe ragirim. Ema li wir şerê Ukraynê de bo derket, bo Rûsyayê derket. Hikûmeta Tirka Rûsya firot xwe da aliyê NATO e. Niha Yunan û Îsraîl û Qibris hewpeymaniyekî tînin bo zeîfkirin û nabirina dewleta Tirkiye. Dikarim bêjim bûna ew dewletana, qawetbûna ew dewletên ku dagirkera Kurdistanê li ser nebûna Kurd tête avakirin. Bihêzbûna wan, qudretbûna wan li ser nebûna Kurd, li ser mala Kurd tête avakirin. Ew ne qawet bin, Kurd bê qawet in, Kurda dikujin, Kurda li nav dibin. Em gere saî bikin bi her şîweyekî ve niye. Eger dewleta wan helveşe em zêdetir helveşînin. Eger bo xirabûnê dibe em deh beraber xirab bikin. Em bo bibine qurbanê ber destê xelkê dike. Em bo nemne qurbana xelkê xwe, nemne qurbana axa xwe, welatê xwe. Gelek cara dibêjin namûs, namûs jin e yan keç e. Min pê jin nek namûs e. Keçik nek namûs e. Min pê namûsa miro eslî, dayika miro ya eslî, welatê miro, axa miro e. Axa miro şeref û kerameta miro e. Wextê te nekay axa xwe biparêzî, te neşê şeref û namûs û kerameta xwe, dayika xwe, xwişka xwe jî biparêzî. Dê sedan cara dest destdirêjî kêne li ser keçê Kurda. Keçê me Kurda li welatên Erebî, li bajarên wekî Mûsilê dest bi dest dikin difirotin. Baş e şerefa me ege em hinde şeref em bo wana naparêzin. Her dibo bo bo bi xatira xûna ew şehîdane bi xatira ew êxsîra ew jinane me gere hemû berjewendiyê xwe me fidayî berjewendiya xelkê xwe kiribû. Ku carekî dike Xelkê me ji nizariyê me ewa nekewne destê dijmin, li kuçe kolanên welatên erebî de ji nizariyê me kurda bi xwe nefiroş. Îstifada cinsî li wan neyête kirin. Min pê ve mestirîn padaş bo ew kesî ew layene ne ku bikaribe Tenazulê bo layê dike biket. 16 sal 16 mange dişte 17 mange te helbijardina parlimanê kiriye neheyê te parlimana xwe pêk neyne. Ama bo hikûmeta pêkînana hikûmeta Iraqê payê bikene miro dî miro hinde cara miro nizane çawan yani mêrê dayika xwe bikene mêrê dayika xwe Hûn hazir in hemû vê şerefiyekî qebûl bikin. Ama bo Kurdê hejar, bo Kurdê feqîr. Ewe 16 meh, 16 heyve niye we nihej pêgahek helnegirtî. Me pê ew zêdetir hizbek zêdetir nüfûzê heye ger zêdetir guzeşta wê hebe. Ew ê qudreta û zêde zêdetir ger guzeştê wê hebe. Ew ê hêza wê heye ger zêdetir guzeştê hebe. Ew ê xelk zêde gel be ger zêdetir guzeşta wê hebe bo kesên dike. Gere ew xelke ew kesene fêr bin. Ew siyasiyê Kurd fêr diyalogê bin. Çawan bikarin kêşên nav xwe yê xwe dawî pê bînin. Dê te donê te referandûm dikir. Wextê te referandûm kî Îran li ew oci qudretê de bû. Tirkiye oci qudretê de bû. Esad oci qudretê de bû. Hikûmeta Iraqê ji aliyê hikûmeta Îranê ve dihate temînkirin û ji qudretê de bû. Çar dewletê li û ji qudretê de te referandûm kir te şikest xwe niha ew çar dewlete ne helweşiyane. Tu bo serbixweyiya xwe ranegihînî. Tu hazir î bo Seddamekî dike bike zewala seyê xelkê. Şev roj televîzyon û rojname û medyayê Kurdî basa pêk înana hikûmeta dagîrkera Iraqê dike. Ka çan ew hikûmetê pêk bînin xelkê xwe serkût bikin. Min pê rêberekî baş ke pêşeroja xelkê xwe duwaroja xelkê xwe berçav bikir. Rêberekî şiyaw, xelkekî şiyaw, insanên pêşrew ke wek şem'ekî bişawite, newre qê bide te dewrûberê xwe xelkê xwe bi xwe wek mûmekî bişawite. Ew dem dikare tesîrê dan te li ser dewrûberê xwe, xelkê xwe, welatê xwe biparêze. Di zeîfiya oca qudreta dijmina de tu referandomê dike tu 150 axa xwe dest dide. Li zeîfiya dagirkerê Kurdistanê tu hazir nînî hevkariya Kurda bikey. Tu serbixweyiya xwe rabigihînî. Niha dewlet zeîf in dewletê Kurd tê de. Li bara navneteweyî ve jî. Li bara navneteweyî ve jî. Niha zêdetir piştevaniya Kurd heye. Heta wextê referandûmê. Hemû dinyayê got referandûmê ev vede nekin wextê wê nehatiye ve referandûm kir ve axa Kurdistanê 150 dest da. Niha niha wextê referandûmê dikarim bêjim sade nehêt xelkê dinyayê dewletên dinyayê piştvanî bûna dewletekî Kurdî dikin. Ve xwe ser piştê hû dike. Hûn hazir nînin dan bi mafê Kurd bidin. Hûn hazir nînin armancên şehîdan, armancê xelkê 56 milyon Kurd ku serxwebûna Kurdistanê hûn pêk bînin. Bedbextî lêre de. Tu insanekî rêber ger lêzan be. Gere insanekî dahêner be. Gere insanekî karîzm be. Her du qisekirin nîne. Wextê tu basa referandûmê dikey, ew dem Moqiyeta referandûmê cînarê te gel niha referandûmê cînarê te nanetewê li 100 ferq heye. Ew dem kes dan bi dewleta Kurdî nedidan. Niha hemû kes dan bi dewleta Kurdî dide. Dijminê te zeîf bûn dewrûberê te. Qewî bûn. Te referandum kir niha zayîf in te referandum referandumê te nake te ser bixwe xwe ranagihînî. Ya dike şerê Ukraynê ni'metek bû bo netewê Kurd. Ew gaza suriştî, benzîn, neft hemû li Rûsyê de çûbû Ewropa. Şerê Ukraynê dest pê kir. Hemû dinyayê, ew welatana Ewropa, Amerîka, Sazimanê Milel har rica li Partî û Yeketiyê kir ku ertêşa xwe bikene yek. Ertêş maniya çi ye? Yanî serbixweyiya xwe rabigeyne. Niha jî Partî û Yeketî çekdarê taybetiya xwe hene. Pê xelkê dikujin, hereşa xelkê dikin, rêka xelkê digirin, xelkê nizanim cerîme dikin, talan dikin. Bo ewê ku ew çekdarane tenê bo ewê mihafizet li van û li serveta wan bike. Li gendelkariya wan bike. Serokê ew dewletane tek be tek hatin rica li desthilatê partî û yeketî kirin. Hikûmetê herêm kirin ku hêza xwe bikene yek. Partî û yeketî bo qazanca Hizbayetî xwe ew hêza nekirine yek. Xwe ertêşa xwe pêk bîne. Yanî xelkê niha bera xwe bidê. Axir zanî miro miroyê nezan hemêşe bû paş ve diçe. Miroyê têgeşt û lêzan karîzm dahêner hemêşe bû pêş ve diçe. Yanî awa tête diyarîkirin ku şorişa rizgarîxwaziya neteweyekê ketiye destê nezanan. Li ciyê ew ser niçû biçe dêje ney ew bi nervaz diçe. Siyaseta wekî polpot diximire sor xewana. Desthilat girte destê xwe. Ku ez geren alogorekî pêk bînim, sîstemekî komünîzmî damezrînim, sosyalîstî damezrînim, xelkê şara be gund go bila fê jiyana gund dibit. Xelkê gund îna bajar go bila fê fêre jiyana bajara be. Mamostayê zankoyê, mamostayê mekteba bên kêne şivan û gavan, şivan û gavan înan kirine çi? Kene mamostayê mekteb û zankowa wan. Xelkê mihendiz û yek birin li gunda de dana bila ziraetê biçinin, nizanim genim û ceh biçinin bidurin, ew ê dike înan kirine mihendiz. Yanî li salekê de welekê 1 milyon nefer zêdetir ku spor bût. Aynı hikûmeta Herêmê Kurdistan, desthilata Herêmê Kurdistan aynı siyaseta porpûtin nişan dide. Gere bo evê ku li dîrokê de sabit bûye tu miletek tu yek negirî tu ser nakevî. Çi lazim be ewe nîne tu dijayetiya yektir bikî. Ez zêdetir li serê we nehiştim yekgirtina netewê Kurd, yekgirtina rizgariya netewê Kurd. Tenya tehemûlkirin gel yektir, tenezul bo yektir kirin. Her bijîn û serkewtî bin.